Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşawana emîr behsa zat ki mezin Abdullah bin Mübarek em bikin ku rêwîtiya wî ya hecê çawa derbas bîye û di nîvê rêda çi qerar daye wî û hevalê xwe em behsa wan bikin. Dersekî mezin têda heye eger hûn heta paşî guderî bikin dersekî heqeten mezin têda heye. Tabii îro çûna hece rihete diyarê swar dibin 2 saat, 4 saat, 5 saat, çiqa dûr be 6 saat, 7 saetanî dikicin hecê. Beriya diyara bi otobeza çûne rokî du ro bîne 3 ro meselen bêjin ama beriya berê zamanê Abdullah bin Mübarek da bi hespa çûne. Bi deva çûne. Yani rêwîtîka bi zehmet bîye bi roja ajotiye bi meha ajotiye. Îja xwarin bi xwe re dibirin. Ji bîne ku birêda çêkin, ji wir de werin birêda çêkin, ji bîna wirê xwarina xwe çêkin, haziriya xwe dikirin. Yani texmînen wê mehkê bimînin, têra mev û nîvkî xwarinê bi xwe re dibirin. Îja Abdullah bin Mübarek û hevalê xwe dikevin rê ji alî Türkmenistanê de dikevin rê wê herin hecê. Bi xwe re hinek tûtik jî birine ku birêda car caran serjê bikin bixwin û diçin nicîkî disekinin nêzî avayîkî. Çend hemal wê derê hene, tûrkiya xwe derdixin, hineka serjê dikin, dinêrin wa yek jî miriye. Heram çi. Abdullah bin Mübarek jekî re dibe aviya bibe ava çoplixa gundê wê derê bibe bavê ser wê çoplixê vedûr. Ew radikev wê tûtikê dibe davê wê derê dinere di pacê de keçikekî wa heye, keçiklê dinere ku çawa tûtikê davê wê derê keçika me eceletê derî vedike ev hevalê Abdullah bin Mübarek dibîne û tê radike wê tûtikê dibe. Abdullah bin Mübarek dibîne. Dibîne dengê xwe nake. Tê hevalê Abdullah bin Mübarek dibîne dengê xwe nake. Tê ji Abdullah bin Mübarek re dibêje dibe bala min wê tûtikê bir avêt û ha çîbûk keçikekî hat bir. Abdullah bin Mübarek dibe here derê wan xejawan re bêje kî belkî ew nizanbin ev tûtik nayê xwarinê heram e. Bira baweş. Diçe li derî dixe keçik derî vedike eviya dibe kî wê tûtika ku me ana avêt te hat bir bibelê. Dibe ew tûtik heram çi ye? Nayê xwarinê heram e bavêje. Dibe wela were xwarinê neyê xwarinê dibe. Ez jî birayê xwe îro di sêran birçîne kesî tişkî nedaye me. Bavê me tune, diya me tune ye dibe. û hadi ez piçikî mezin birayê min ji min biçûktir e, birayê min dike bimire ji birçîna. Hadi ez ê bivim bipirtikînim, hûrkim, bipijînim em ê bixwin. Ez ji birayê xwe em ê bixwin. Helal heram emî dînaran e. Tê ciyê ku lê sekinî ne ji Abdullah bin Mübarek re dibêje dibe halî mesele ev e ji min re wiha gotiye dibe. Abdullah bin Mübarek pir berdikeve ji muhasebecî dipirse dibe çiqa perê me heye? Derxeşika derdixin 1000 dînar perê wan heye. Dibe ji virê ku em bigîjin malê çiqa pere têra me heye? Dibe 20 dînar têra me heye. Tamam dibe 20 dînara ji hev qetîne 980 dînar dibe em ê bidin vê malê vana yetîmin bav tune dê tune. Ji birçîna goştê heram dixwin. Ji me re çûna hecê bixêrtir e. Wisa qerar dide 980 dînar didin vê malkê 20 dînar jî ji bîna ku pê bigîjin malê diçin. Îca meselekê dijî bêjim ez ê paşê yoruma xwe bikim. Zelamekî jî rokî haziriya xwe ya çûna hecê kiriye. Her tiştê xwe hazir kiriye. Îndî wî di sê rojî wê herin hecê ew ekîba xwe. Tê malê pîreka wî dibe wallah dibe dilê min diçe goşt eçmankî goşt nanî ew jî dibe xwe de ji razî te zû bi gotina min ê banîna deka. Bu êvar qesab jî girtîne
Yalnız vi İslam'ı dibe valla mala cinara abi mala vura dibe bina goş mala onda da cinartı az yarım ama tevfik goşum fazla. Madem direkt çek ezermi. Diçel deri dikhe zilam deri vetke. Zilam deri vetke dibe evya dibe valla hatime dibe bina goş mala ve tepile kamışlı çek goş ama tevfik goş bidemin. Ez mali. Melik dibe valla goş mala mehe vasır agire hama pijyaye. وبخدا اف گوش جمرة حلالة اشترى حرامة شوا دبي جمرة حرامة اشترى حلالة ما گوشت دبي راسته دبي گوشت اما دبي گوشت کرام مریه دبي ایرو چند را açma piyasaya kesi iş ne dayımın iş ne kiriye kim iş ne kiriye perejnaniye mali buxarın jinaniye خدا zaruk birçine zaten kerki merbu menki goşt jekiriye ama daha serim dipijin tukum خدا goşt keriye tabi vi az bizim tedbir goşt keram miriye ev insanı hanette mali دفكرت بي والله از جاك ما حجي حاجة أخويا فرس كريه في حاجة كوازي سوي دس بهرم حاجة سنته شو خيرية هذا شم أما والله يفا حاجة من البردرية فا خيرة من البردرية في بريك من شو مسرفة حاجة لاني از تبي بدن فافيا جمرة إن شاء الله باش حاجة يجي بخير تربي تيش بيركا هراد بجا هراد بي بريد دردخه دبه بالشاف تعريضه دريد دخلت شمالا ملك رودنت بلا حال مثلا اوه از بشما حجي قي خدي مشان بردري تك تگو ولا گوشت کرامریه اشتوی پری ها قاس مسافه من حجي او دديكي خدای تعالی وي صالح دشونا ودا ملائكتك وظيفه دديكي دلوا في انسان را حجتك وحجاجك چونه حجي تمام وان حجاج اجي ده خاطر في انسان حجوان قبول ایجا گلی تماشاوانا گلی مسلمانا همشی بدن سری خو خدا تعالی قرآن کریم داده که بسم الله الرحمن الرحیم انما المؤمنون اخوة به مسلمان برای لکل برای زنگین فقیر برای ترک و کرد برای عرب و عجم برای رش و سپی برای لفت عده نکن دبی gerek em bi biratî bi hevra jiyankî bikin. Ji me tirêqeyê ku ez kum bidim serê xwe ez ê pê herim cennetê tişkîvatine. Ji me tirêqeyê ku ez şaşike bidim serê xwe ez ê herim cennetê tişkîvatine. Ji me tirêqeyê ku ez bi tizbiyê bigerim ez ê herim cennetê tiştekî wisa tune ye. Ji me tirêqeyê ku em mîswakê devê xwe de xeb bibîne camiyê ez ê herim cennetê tiştekî wisa tune ye. Hinek tişt ji bûna Xwedê me gerek ke. Xwedê Teala Qur'anê Kerîm'de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim len tenalul birre حتى تنفقوا مما تحبون حتى ني تشتك دلي ودا شيرين اون وي دريا خدا دا ندن ne iman açtı. Peki şkan bifkir hatta yürü me çiş buna خدا daye. Me çit tişte xoy kıymetliş buna خدا daye tişte kıymet. Sahabi tişte wan akıbetli rahaywan bun. Berdini İslam'da da fedat kirin. Bahçevanê xurma bû fedat kirin, deva wan bû fedat kirin, hespî wî bû fedat kir. Îca îro heqîqeten her derî birçî hene. İnsanê ku zengîn e, ji mir jî gotine, şeda Qur'an teqînî feqîr nemane. Rast e xebera wî ye, ew li mehela zengîna jiyan dike. Ereba en lüks dibinî wî de ye, en mala lüks a wî ye, xwarina en lüks dixwe û hevalê wî ku bana digere ji tev lüksün ji wî tirêqê feqîr nemane. Kat here mehella feqîra binere. Kat here li malê feqîra binere. Ku nan tune bixwin, av tune bixwin. Îca gelî temaşavan haya me ji feqîr û fuqara hebe. Li gora îmkanê xwe. Zekat ji bo çi ye? Ji bo ku me bide feqîra. Sedeqa ji bo çi ye? Ji bo ku me bide feqîra. Em ticarî feqîra ji bîr nekin. Heta Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ki داو مرداكم بصدقة نخوش خو بصدقة تدايب كن وحقا صدقة شكي باشا نخوش كد بجا إلا نخوشينا وجود sağlık na em bejin iş kıymetçi bu em bejin olay ki selme vesaire em sadaka bedin ji bu çik wan fakir ji bu lokî nam bixin şike zeba şewtî ji me re dua bikin Xwedê ji dawan qebûl ke îşê me here serî nexweşê me baş bibe yanî. Fakat maalesef îro bala didime ki
İnsan her saat çi umre, nabijim bera çi umre, emce baş fهم bikin. Fakat henek insan hene diçin umre jî û fakîr fuqara jî tên rahmê edesê wan jî pî wan jî paç dikin. Datin ser orta enya xwe. Ama henek insanê me hene diçe umrê tê qet haya wî ji cinarê wî tune, haya wî ji birayê wî tune, bi birayê xwe re xeber nade, bi diya xwe re xeber nade. Ava dînê İslamê vê rê nîşan me da yani. Heca me li ber derê me ye, umra me li ber derê me yani. Keva îcab bike yani. Zengînî hakikaten tiştekî muazzam xweş e. Xwedayê Teala hinek zengîna hem li vê dinyayê daye wan hem li axiretê daye wan. Ew zengîn kî ne? Ew zengînê bîne Hazretî Ebubekirê Sidîk, bîne Hazretî Abdurrahman bin Avf û îro zamanê me da cane ku malê xwe, milkê xwe ji feqîr fuqara re hîbe dikin, zekata xwe saxlam didin, sedaqê xwe didin û diçin hecê jî, diçin umrê jî aferin. Dinyayê jî digerin, axiretê jî kar dikin. Ama hinek zengînê me hene maalesef naxwe nade kesî jî, nade birayê xwe jî, nade cinarê xwe jî, wela herim umrê, herim umrê. Here umrê birê min welat axirê be yani. Ama tu viya zanbekî tu ji bo xweda diçî umrê ya ji bo navê dengê diçî dinyayê diçî umrê. Xweda bi her tiştî dizane yani. Em feqîr û fuqara ji bîr nekin, wan her du hikayekê min got, eman jî bi bîra xwe bînin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê xweda bin.